زيتونên Efrîna Rojavayê Kurdistanê rojane ji aliyê Tirkiye ve têne dizîn û welatê Swêsra tohmetan serbarê Tirkiye dike ku zeytûnên Efrînê li Ewropayê difiroşe. Rojnameya The Telegraph ya Brîtanî li ser zarê parlamentoyekî Swêsrî da zanîn ku welatê Tirkiye zeyt û zeytûnên Efrînê didize û hikûmeta Tirkiye berhemê zeytûnên Efrînê bi navê dewleta Tirkiye li dewletên Ewropî difiroşe û di nav van welatan de jî welatê İspanya heye. Bernhard Gohel, parlamentoya Swêsriyê ser bi Partiya Demokrata Xweperesta Swêsrî ve derbarê pawenkariya zeyta zeytûnên Efrînê agadariya hikûmeta xwe kir û da zanîn ku wê zeyta zeytûnan ya ku Tirkiye ji Efrînê didize, Tirkiye iddia dike ku ew zeyt ji berhemê Tirkiye ye. Gohel her wiha got ku dahatûyên wê zeyta ku ji Efrînê tê dizîn ji bo perepêdana grûpên çekdarên ser bi Tirkiye ve têne belav kirin. Gohel tekez jî kir ku zeviyên zeytûnên Efrînê ji aliyê Tirkiye û milîsiyên bi ser ve tên talan kirin û ew zeyt û zeytûn ji bo welatê İspanya têne firoştin û eger heye berhemên Efrînê ji zeytûnan ji bo dewletên Yekîtiya Ewropa werin veguhestin û firoştin. Her li gorî rojnameya Publico jî ku Tirkiye biriya hin kompaniyan zeyta zeytûnên Efrînê ji bo İspanya ve diguhêze. Rojnameya Publico her wiha li ser zarê hin jê deran da zanîn ku Tirkiye zeyta zeytûnên Efrînê bi maddeyekî têkhel dike da ku were diyarkirin ku ew zeyt ji berhemên Tirkiye ye. Rojnameya Publico ragihand jî ku berhemê zeyt û zeytûnên Efrînê di sala borî de bi bihaya 70 milyon euroyî di bazarên İspanya de hat firoştin û 70 milyon euro ji wî berhemî ji bo biçekkirina grûpên çekdar yên bi ser Tirkiye ve hat terxandin. Li aliyek din Tirkiye danpêdan boyekê kir ku li gorî Wezîrê Çandiniyê Tirkî Bekîr Bakirmêrlî tekez kir ku Tirkiye hewl dide destê xwe li ser zeyta zeytûnên Efrînê deyne da ku nekeve dibin destê çekdarên ser bi peyê dêve.